Û tam sala çûyî hat çavna min ev kitêb wergerand, dixwazim jî par ve bikim. Kêfxweşa cihê Mabarê heta êvarê dewam dikir. Derd dizîne û di nav welatan Kurdan û Kurdan. Dema tarî dem geriya damezrênerên komelê Mabarê ji bo bawer. Tezek tuna ye. Qijilî şûnde em ê îja nîskê xwe bavî nav. Me nîsk avît nav şûnde em ê ava germ beradî. Demekî keliya şûnde em ê bi robotê li hev xin. Êdî êdî nîskê me diqijire. Baş bê qijirandin rengê wê tê guherandin. Di wê wextê de me re kana ava kelandî lê zêde bike. Hûn kanin gijnî jî bi kurtî di hawanê de, hûn kanin wenê jî ana bavîna. Ji bo dûr wexta we bi robotê li hev xist bêtir tê dibehele. Gora hûn ji tûjayê hez dike bîbera hûrkirî jî hûn kanin bavijî. Ev çar heb îsotê biçûk ê tûj ê sor mavîtiyê ew ê jî hêdî hêdî di nav de bihelin. Anha wanî xuya dike. Her dar rengê wê tê guherandin. Piskêtin ez ê ava germ bera ser. Bes ji bo em ava germ bera ser de bes rastî jî. Ev av ew ê hindik be. Piskêk de em binere. Me lê nerê hindik be em kana avê lê zêde bike. Piştî wê qapaxê em wanî datîn ser. Bila di nav bikele. Ema ger haya we jê hebe kel nere. Tiştê şorba nîska herî zû me re nabîne ji nivka kel dihare dirije. Ew ê wanî qederê saetekê berdewam bike. Piştî wê bi robotê me perçe kir. Em ê xuya xwe jî bavî nav, ava goş jî bavî nav, mersere diqet dihare. Wek hûn dibînin beroj winî dikele. A herî baş qapaxê me re bide aliyakî ji bo keldûmana wê baş derkeve kel nere. Dikeve sîstemê. Ji ber wî kesê ku li ser blockchainê dixebitin, kesê ku li ser perê krîpto pereyê li ser bîtcoînê dixebitin, baweriya wan bi sîstema Gelê hevala piştî perçekirinê wenê xuya dike. Rengekî zer xuya dike. Bi rastî jî ev makîne pir xweş perçe dike. Eger robot destê we tune be, mixabin gerek gelek saetek saetin dirêj hûn şorbê bikelîne ji bo kanibe. Perçetir ve. Ama bi teknolojiya ana bi robota hem zû çêdibî hem jî pir xweş çêdibî. Ev xwarin yanî qasî tê zanîn nêzîkî 12,000 sal e Kurd şorba nîska dixwe. Em çoçikekê berdê bê çawayê. Hebekê rijand bi bore lê bi rastî jî pir rengekî xweş derketiye. Hemen derve. Ceribandinê. Kevçekî awanî nizanim ji kamera ça xuya dike nizanim. Bi rastî jî pir xweş e heval nû. Nehna ji ber mal tune bû nehna nexistiyê giştnîş îsot bîbera reş û xwê. Teamek pir xweş e. Vê wextê de yanî zibtanî bi taybet ana ji derve jî pir bar berfeyê. Şorbe, xwarinek me Kurda piranî taştê û êvarê em dixwe. Pir xwarinek pêşketî bi 12,000 sal e wek min ji wer got tê çêkirin û heta niha jî ji tehma xwe tu tehm wenda nekiriye. Gewre deng neke. Bawerim xuya dibe. Tiştekî pir pir xweş. Ez jî pêşniyarî we dikim fêrî şorbê bin, şorbê çêkê. Pêvê me pêşiya çi dibêje? Şorbe zik li me re dike torbe. Tişkî pir xweş. Temek wenî me re dibê qe heta niha çênebûye.